Navenda Rojava ya Lêkolînên Stratejîk Nerelesê di bin dirûşma Ber bi Sûriyeke Azad, Pirreng û Demokrat ve Komcivîna Sûrî ya Diyaloga Niştîmanî li dar dixe. Komcivîn bi beşdariya zêdeyî 150 nûnerên ji Rêveberiya Xweser, partiyên siyasî, rêxistinên jin, her wiha nûnerên beravên Sûriyê weke Suweyda, kesayetên serbixwe û rewşenbîrên Sûrî birêve diçe. Komcivîn bi axaftinan dest pê kir piştre nîqaşê li ser her du xebatên sereke yên weke krîza Sûriyê û pergala netew dewlet û rêbazên çareserkirina krîzê dest pê kirin. Biryar e komcivîn heta saet heftan berdewam bike û piştre bi encamnameyekê jî bi dawî bibe. Tiştekî gelekî girîng e ev hîwara te dî em ew diyaloga ku li Şamê çêbûyî ew diyalogek wek ji lewnekî bi tenê bû yanî û kesê siyasetmedar, kesê hanê ekadîmî, kesê hanê serbixwe kesek tê de muşareke nebû yanî. Ji ber vê yekê îro vê diyalogê ku îro li vê derkê çêdibe gelekî Kurdan muanat dîtiye yanî xaseten ke Kurd yanî muanat dîtine di meselê Kurd tê de ne muşarik bûn di diyaloga Şamê de. Îro li vê derkê jî va girîngiya vê hîwarê vê diyalogê girîngiya gelekî hêjiyayê em karibin belkî karibin Sûriya ji musteqbel ji bo ku xelk tevayî mukewînat tevayî di Sûriya de Sûriya demokratî, Sûriya la merkezî, Sûriya teedudî bê. Em bi hêvî ne ev guftûgoya îro li vê qaeyê li vê holê tê meşandin bibe bingehek ji bo pêşeroja Sûrî, bibe ji bo çareseriya aloziya di hundir Sûriyê de va 13 14 salan. Bi rastî piştî 13 14 salan ji gelek bizav û tecrûbe û ev yanî ev leşkerên ev fesaîlên eskerî û her yekê herêmek birî Li Rojhilat yanî di herêma Rêveberiya Xweser de dikarîbûn îdareyeke, rêveberiyeke yekgirtî li gel hemû netewên di vê civakê de dijîn, di vê herêmê de dijîn, karîbûn bi rastî bi hevdu re weke bira, weke netewên hene, weke civak, weke siyasetmedarê hene siyasetekê bikin ji bo Sûriyeke demokrat, Sûriyeke serbixwe, Sûriyeke azad, Sûriyeke bibe ev tecrübe, ev bi zebibê nimûne ji Sûrî tevî re ye.